Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em lê pêşberî we ne. Vê carê vê hefteyê me berê xwe dayî taxa Qidûrbek ya dikeve rojhilatî bajarê Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê. Me xwest em kamêreya Rojava TV biherikînin vê taxê, em binêrin rewşa taxê ji aliyê xizmetguzarî de bi çi awayî ye bi taybet weke ziftkirina riyan, elektrîk, av, paqijî her wekî din. Me xwest em berê xwe bidin vê taxê, em rewşa wê binasin, hin hevpeyvîn bi şêniyên taxê re çêkin. Bi me re bin heta dawiya xelekê. Belê bîner û hezkerê Rojava TV şopdarên bernameya Dûrbîn ji xwe niha em ê dest bi hevpeyvînê xwe bikin li taxa Qidûrbek ya dikeve rojhilatê bajarê Qamişlo de. Niha jî hevalek me re ye ew bi xwe ji taxa Qidûrbek e. Em ê hevpeyvînê pê re çêkin. Dem baş. Dem baş, silav û rêz. Em Tu çawa yî? Ez baş im, sax bê Rebbî. Em xêrhatina qenata Rojava dikin. Em spasiya we dikin. Belê zor spas. Em te nas bikin, navê te, karê te, ev çend salê te tu li Qudûrbek î? Navê min Ehmed e. Ev teqrîba 40 salî ye li Qudûrbek im. Ez ji Xanîke hatime Qudûrbek. Ser çava xalo. Xalo em ji wê yekê dest pê bikin, em bêjin wek taxa Qudûrbek ji aliyê xedemata, ji aliyê xizmetguzarî de tax çawa yî, çilo yî? Belê. Ji bo Qudûrbek taxê bi rastî warê xedemî gelkî zeîf e. Ev 14 salê me Yanî em bêjin em nebêjin xerabe ye. Çend liqaatê me bi reîsê belediyê re jî çêbûn di şaredariya mezin de. Hela esas got me ên havînê me ji we re çêbikin. Êva havîn jî çû. Havîn jî çû ka wê kengî çêbin. Yanî tenha were qidûr bek şareyê hemû şikestî ne, kort in. Yek siyare nikarê herê werê. Ev di warê xedemî de teban. Rîgarat girtî ne. Ji te re bêjim Yanî tiştek di Qudûrbek de nemaye. Niha em bêjin li aliyê li aliyê xerbî sê çar cara zift dikin. Ziftê li ser ziftê dideynin. Ew zifta tu li ser deynê bêne Qudûrbek deyne heval. Şer'ê wê çêka. Niha komîna Şehîd Yasir elesa çêkirbe dev wê jî qera hene. Şer'ê me komîna Şehîd Yasir hemî bê heriya. Kes nikare milet bimeşê tilabê me medresê hene. Yanî gerek dest pê bikin ji îro pê de gerek niha di warê xedemî de dewra xwe bilêzin ji bo milet yanî. Milet gaz nadike. Yanî guh nedine milet bi rastî wê îdare zorî zorê gelkî bikişînî. Gerek miletê xwe bigirin. Ev çendê salaya bi rastî tehmîş hate kirin. Gerek înce werin miletê xwe bigirin xwe li dora xwe kom bikin ji bo warê xedemî hinekî pêşkevê ji bo milet ji bo hinekî Kêfa wan were yanî em vê dibêjin. Dema ku we serdana belediyê kir we ji wan re got va pirsgirêkên me ev in, kêmaniyên me ev in, çi ji we re got? Niha dema me serdan sê çar liqaat in bi rastî. Taban di rêya komîne de em çûn. Ji me re gotin ku havînî vê havînê em ê çêkin. Çend şarak çêkirine lê hê bêhtirî xwe maye şare yanî. Ji me re gotin ku me bernamicê me de heye, di we'dê me de heye ku em bêne Qidûrbek Em Qudûrbek tevî çê bikin. Yanî ev we'd dane me yanî belediyê de we'd dane me. Di rêya komîna em çûn, em hev serokê xwe yê komînê çûn hevaya li vir sekiniya. Ji me re gotin ku Qudûrbek gerek em xilas kin. Îca xilas nekirin ew ew yekî pev çûn bi rastî. Dema pev çûn aliyatê xwe kişandin. Yanî ji bo şexsekî heval tu vî miletê Qudûrbek ji bo şexsekî te ew aliyat kişandin ji bo çi? Sebeba xwe çi bû? Kişandin çûn û hewşik niha niha wilo me ye yanî em daxwaziya me niha vegerin. Niha wextê ku nevegerin wê bê çile wê bi wela çileya zift nîne. Yanî daxwaziya me ev e bi rastî. Carê kehrebê di tax çawa ye? Kehrebe jî nîne hebe. Kehrebe jî nîne. Kehrebe her saetekî nîv saetekî tê xwe dûr bek dîsa xwe dibê. Li cih ne heye û li cih ne tune ye. Li aliyê ji bo kehrebê. Li cih ne heye û li cih ne tune. Cih ne sê saet in, du saet in, çar saet in. Cih ne saetekî li taxekê tê. Ji 24 saet. Taban. Tabî. Jenetor molîdat naşixulin? Dişixulin heşt saet in. Jenîtor heşt saet in. Xedemî na. Vêce evê xedemî jî înşallah em bêjin gerek buha nebê yanî. Yanî milet feqîr e bi rastî. Daxwaziya me ev em dixwazin ku buha nebê yanî mazot zêde nekin. Em karin vê bêjin. Yanî buhabûna mazotê tesîr li we kir? Evel tesîr li hemû tiştî kiriye. Tu di şerê de dimesê mazot li bîra te ye. Tu di şerê de dimesê mazot. Hemû ser mazotê ye. Xidra ser mazotê ye, firne ser mazotê ne, hemû çi ser mazotê ye. Sekinende sekinende me bi rastî di roja me de ji bo mazotê. Mazotê û benzîn. Yanî weda tevlî hev bû bi rastî. Em behsa pirsgirêkê paqijiyê û avê bikin çawa? Bi xwedê paqijî ew jî kêmanî hene bi rastî. Ne weke dema heft sala heşt sala ye. Paqijî jî hinekî sekiniye bi rastî. Yanî zibal kom dibê li serê şara alem têxê kîsê xwe dî jî li serê şara dêne. Bi rastî çûn û hatina erebê wa ê belediyê şaredariyê kêm e. Ew jî kêm e bi rastî. Yanî mesela em bêjin ne her roj e, ne her serê du roj e, sê roj e, çar roj e nûka carekê tên ya em ê bileheqin ya em naleheqin çû wela bele ê çopê jî çû bi rastî ê bêje bi vî rengî. Dawiyê de daxwazê we. Wela daxwazê me ji bo yê qidûr be gerek serwerê sekinandin. Ev dihê cara hevalê me yê komînê raporê xwe rakirine kes nade guhê rapora bi rastî. Kes nadiye ji sebebê xwe çi ye? Ê em nizanin sebeb kêmanî hene bi rastî. Em dixwazin li qidûr wek niha werê bişixulê zifta me werê vê derî bişixulê. Tişkî ji vî miletî re bikin yanî niha got vir zift bikin bi rastî kêfa milet werê. Hûn zift nekin bi rastî milet yanî wê cimûd mînê. Tu tişkî ji milet re bêjê nema pey te dimeşê. Ez ez dibêjim ez rastî dibêjim. Ez dikarim vê bêjim. Saet xweş mala te ava zor. Ser çavê min ya ehlê sar. Belê bînerên me niha jî hevalekî din ji taxa Qidûrbek bi me re ye. Em ê hevpeyvînê pê re çêkin da ku bêtir helwestî Di aliyê xizmetguzarî de li taxa Qudûrbek nas bikin. Dem baş? Dem baş. Tu çawa yî? Ez baş im, sax bê. Her hûn sax bin, gelek em baş in. Spas. Kam te nas bikin? Navê min Ridwan Reşîd e. Ez serokê komîna Komîngeha Şehîd Yasir im li taxa Zeytûniyê, Qudûrbek. Serçava. Ev çend salê te tu li taxa Qudûrbek î? Wellahî ji eyn heşteyî de ez ji heşteyî de ez bûme sefê hefta û hatime taxa Qudûrbek heta wekî îro taxa Qudûrbek de me. Baş e. Yanî tu ji kesê kevnar ji di taxê de. Baş e. Niha em bêjin taxa Qudûrbek ji aliyê xizmetguzarî ji aliyê xedemata tu çawa yî? Wella ji aliyê xedemata ez dikarim ji te re bêjim ji dema ew ji heşteyê û vir de ez ê ji te re behsê kim çaxê ez Qudûrbek de mezin bûm em dîtiye. Gelek taxê me şarê me ê taxa Zeytûniyê Qudûrbek milet weka karêza Ser hesabê xwe, ser hesabê milet kişa dan hevdû, peran dan hevdû, ser hesabê xwe kişandin. Ser hesabê xwe me didandin. Ser hesabê xwe xeta henefiya kişandin. Yani ev hemû weke dibêjê civakê vê karê harabû civakê kir. Nîzam tiştek ji me re nekir. Û heta niha ew xet in û ew karêz in, ew xetê henefiya ne. Yanî ti kar ji me re taxa zeytûniyê de nehatiye kirin. Di vê demê de yanî em bêjin niha niha em bêjin taxa Qudûrbek ji aliyê xizmetguzarî de çawa ye? Wellahî nabêjim me te bêjim me te nîne. Xizmet nabêjim sifra. Eno sifir tiştekî nexweş ez bêjim eno ka ser navê miletekî ez diştexilim. Ti kar nehatiye kirin. Yanî Sedem çi ye? Sedem çi ye? Sedem belediye. Belediye ti kar ji me re nekiriye. Em Her sal wê bijin me raporeke komî rabin raporek raporê xwe deyin. Em ê rabin şara kevin rapora deyin. Miltezematê vî miletê henêkê ev miletê xwe îro me ve girê da. Yanî ev milet çi ji wan re bike ne poşmanî. Vî miletî rihê xwe ber me de fena kir. Wedî dibe sala 26 de ji zaro heta bi jina û xitiyara ser piya sekinî heta li hatibû spat vê berf û baranê de Îro em nikaribin şara kewaz bikin. Karêz karêzê wat xetimên û karêz yê civakî ne milet ser hesabê xwe kişandiye têne xetimandin. Deh cara wê muracaa belediyê bikin û talî belediyê heke buwa ve hat hat nehat jî çin ser hesabê xwe dîse wê siyarekê ênin mala girin ser hesabê xwe karêzê xwe vekin. Yani ev tişta hinekê em ez ne baş dibînim. Tiştê ji me Îsal ji wir rê zift nekirin li vê derê meşrûa ziftê Taxa Qudûrbek tune bû. Wellahî îsal heta niha ti beyanê wa û ti çîka wa xuya nekiriye. Ji me re gotin dîsa rapora deyn û şar ayê xwe bieyînin û me şara ji we re me rapora xwe hazir kir. Navê komîngehekê min rapor min ji wan re hilda heta net kes ji wan bi ser me de nehatiye. Em li bin dîwan e, em wade ev miletê tê komînê gilê xwe dikin komînê tiştekî pîroz dibînin, tiştekî mezin dibînin tên gilê xwe li komînê dikin em ji wada didine we ser wan wadê beledî didê me û ew wad derdikevin pêk nayê. Yanî dibêjine me ne te ev wad da. Ez ê çi ez ê lê vegerînim? Ez nizanim ez ê çi cewabê jê re didim ez ê rêka baş bibêjimê de ez ê bêjim wellahî ev muşkile heye û ev muşkile pirsgirêk ji me re derketiye bila bêhna we fireh bî. Em nizanim ne me karin wada bidin. Tax ji aliyê paqijiyê de çawa ye? Ji aliyê paqijiyê de ez nabêjim heta ne baş e. Baş e bes welakin siyara hero nayê. Du roja sê roja heta siyare tê. Ew zibala mala dibînê yê gelek mal hene agahî me gihand bû me gotibû zibala xwe dernexin heta weke îro dernaxin ser wê qirarê xwe sabit in. Yanî bêjê tê havîne dinya. Gelek derdixine ji derve jî ew zibal bela dibê. Heywan hene bela dikin. Miletek heye tê ji xwe re feqîr e miletekî feqîr e belengaz e yanî em lûmêr wan nakin û nakin eybî ser wan. Ji xwe re Qetê leka digerin, bafûnek bê qetekin hez bê digerin ew jî bela dikin. Em dixwazin yewmî saek saeteke muhedded hebê ev siyara belediyê derkevê milet zibala xwe derxê ji hewşê xwe derxin û bixine siyarê de. Av çawa yî li vê derê? Av baş e, îsal av baş e. Bes em dixwazin tiştekî baştir hebê, bes paqijtir bê. Xeteke hate şikandin me xeber da wan zû wê xetê ve werin yani heyfa wê ava paqij ku şarê de biherikê û em ilm bidine wana ke û nayên. Ez vê dixwazim ku zû bes şikandina avê bi zû pê ve werin. Û heyfa wê avê para derdikevê xwîna miletekî derdikevê û bi erdê de herê ez kar vê bêjim. Di dawiyê de di riya televîzyona Rojava TV re daxwazê te çi ne? Daxwaziya min ev televîzyona pîroz tê vê dengê me digihêne cîhatê manî rabin va şareyê emrê zivtkirina we hatibê wa zift bikin û şareyê ziftkirin jê re nebê rast bikin konçal in hewadis çê dibin zarok in diçine medresê şara zift bê zift bikin wî kêfa vî miletê hebênin û şara zift jê re nebê ku zift negihê de rast bikin û tiştekî paqijiyê bidinê de. Ez vê dixwazim ji belediyê û mala teleba xwe qedima karêzê hatine girtin zû pê ve werin. Bila wî wilo matalê nekin ser guhê xwe ber neavêjin. Yani ew mal bin bihinê de dimîne dinya havîne û ew ava karêza jî ya henefiyê jî tevlî ev zû dibe. Ku zû pê ve werin ev bişkileha dernakevî. Ez karim vê bêjim. Saet xweş mala te hezar carî. Ya te xweştir gelekî spas ji bo televîzyona roj ava û godengê me digihênê cihê daxwaziyê me û gelekî spas ji bo na vê qenata henê. Qenateke pîroz e. Spas mala te. Ehla wesehla. Dem baş? Ser çava gelkî bi xêr. Tu çawa yî xalo? Walla baş e, hema hûn baş bin em baş in. Wey te sax bi. Ka destpêkê em te nas bikin, kar û xebatê te, ev çend salê te tu li vê taxê yî? Ez weke bavê Metîn rêberiya xedemî ya Qudûr Beg ser komîna gişî em vî karî dikin û em civînê xwe çê dikin û. Ev çend salê te tu li vê taxê yî? Ji 2014 em vî karî dikim. Na na û tu tu wek şêniyê taxê wek em bêjin sivîlek di taxê de. Ev çend salê te mala te li vê derê ye? Mala min ji heftê û pênca ve min lê dê me. Ji heftê pênca. Baş e. Yanî baş bû me wilo hevpeyvînek bi hev re çêkir ji ber ku tu bi xwe jî berpirsê aliyê xizmetguzarî de ye li taxa Qidûrbek. Dikare bi giştî ji me re bêje aliyê xizmetguzarî de tax çawa ye? Bi Xwedê rastî me negotî weke gotî divê yek rastî biştexilê. Ev çend sal e em li vê dê xidmeta Qidûrbek de û Zeytûniyê de dikarê bêjî sifir e. Dikarê bêjî sifir e. Yanî em dixwazin belediyê me Qamişlo hemû jî xweş bibê bes taxe ji taxe wexta îro ferq bibê cida bibê ev na jî wilo ne edalet e. Ne edalet e. Yanî ji ev çend sal em vî karî dikin, ala esas em dibêjine miletê xwe îsal û îsal û îsal û wede em dine wana û wedê we me pêk neên em derewçîn ba vî miletî derdikevin. Em dê wela em çûne civîna belediyê û me raporê xwe me danîn û me da belediyê û rapora dihildin. Xuya raporê ku em qedimênin û dihildin ew rapor cihê xwe de dimênin. Kesî ku ser va rapora vê xidmetê bisekinê heta niha tiştek zelal nebûye rastî. Ji em hêvî dikin ku ev însanê ku di tenfîzê de ev ê ku kar dikin vê xidmeta ku em diqedimênin ji wana re ji bo vî miletî Ka şehrê Qudûrbek û şehrê Zeytûniyê hema ê min ev ji 75 şeşa ve el Qudûrbek im. Ji 89 ve el Zeytûniyê me. Heta niha bêhna ziftê jî nehatiye komîna Yasir û komîna Enwer ew mentîqe kamil jî. Yanî ev ne ne edalet e. Yanî em xêr hare dibînin yanî qena Siwês û taxa Cûdî yanî niha berî niha min got min got hemû em weke hevdû ne bes îro tê te edaletê nekê vê mintîqê vê mintîqê te cudayî bixê neqeba her du terefa de wilo jî ne edalet e. Ev jî em hêvî dikin ku li ser vê nuqtê ê ku mesûl li ser vê tiştê disekinin gereke bi vê karê xwe rabin. Ê ku bi karê xwe nerabî weke erebe gotî errecul munasib fî mekanil munasib. Ê ku karê xwe nekê bi demîr neştexilê, tiştê xwe nedê ser demîrê xwe gereke xwe bide alîkî. Em bêjin tax ji aliyê paqijiyê de çawa ye? Bi xwedê ne gelekî. Ji aliyê paqijiyê zanê ji bo meselan ya paqijiyê her navî sbuekê cana taxen mer şexin dibê îro sbueke da rojê nehate cem me. Taxenên cana rokê ana di doa diçin. Taxen jê bekî sbuekê deh rojê naçe. Cana em suretê wê wê zibalê digirin em ji wa re dişênin bi xeyo mewduê vê harê wilo wilo koma. Ya duwa şerhê me Qe jêr bijnî bûne tehtiye hemû xirabe ye. Hemû xirabe ye. Îro ev şer'ê me ev çend sal e ji 80 niha ve ez zeytûniyê me hem Hecer Mukeser Hecer Mukeser Hecer Mukeser piştî Hecer Mukeser niha îro îro haliyen hera siyara xwe bibe ku tê mitrokê dikaribî siyara xwe tu bimeşe ser xiyareyekê ez tişkî nabêjim. Elaqel em dibê haliyên ke şikil isafî kilê direkê ev dihê care em ji belediyê re dibêjin azan û saxiya. Werin şifrekî lêxin heta belkî heta we zift kir yaxî heman karibin esafek çê bibe ew esaf nexweş wê birê de bimire heta bigê misteşfê. Ji aliyê avê de çawa ye? Av jî haren in baş in û haren in jî isbuekî bê av in em bi miyah re diştexilin û camê re teqsîr nakin bi qedir îmkan em bi wan diştexilin hevalê Mehmûd re Sarî ji me dişênin em li taxê ber dikin weke carê ku me tetfî a me li mala digerand. Vê jî ev jî weke gotî kêmayîk e. Yanî niha mesela avê mumkin e hel bibe bes mesela şaran divê dirûrî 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 ye. Te behsa terkîz kiriye ser mesela ziftkirinê. Îsal proje tu meşrû ji bo ziftkirinên derbasî taxa Qidûrbek nebûne? Na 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 îsal ev çend sal e Ev çend sal e ji Sewrê heta niha me dada ya ziftê careke tenê hatiye, par hatiye Qudûrbek û Zeytûniyê, ew jî qismek çêkiriye û qismê dî dev jê berdaye û heta weke vê kêlîkê nevegeriyaye. Wexta îro em hacetê ziftê ne û ev çend sal e îro û îsal û vê heyvê yanî sifre zifir yanî ez çi bêjime te? Hingê em diştexilin em nema zanin em çi bêjin em li şexeliya xwe divegerin. Em mehrûm in ji ziftê û ji va tiştê bûne tehtiyê û ji kehrebê û ev mesela muweldata belkî nehate sual nekirin min behsa muweldata muweldat Ser. a mesela muweldata çend muweldat qudûrbek de ne zeytûniyê de ne vê fitrê mazota wa gelekî kêm e. Mesela du muwelidin wê her navî di roja wê 500 litrî 800 litrî wê şênin. Gelo wê niha wê ji to çêbê. Her ro wê muwelidinî saet 8 9 êvarî qut bê Wê ilim dinim, wê elim re ştexlin çima qut bû? Ez ê ilim ji noka ez ê dime xwe yê mulid wê bêola va sarîja mazotê hat. Ya wela em li benda mazotê ne. Ev jî ne hel e. Bi qetarê mazotê dişênin. Ev qa mazot çê ku dirê? Yanî mazot herê ku dê ew neşo. Niha çiqa ez karibim bêjim muwatin ew muwatin qaneh nabe vê ştexaliya me. Xelas te molid dayîne divê te îstihqaqê molid bidê. Mesela heyvê 7000 e ji mehê du care bişêne. Ne ku her navê du roje tu sarîçkê bişêne ew sarî jî 800 lître e. Her molidekê 250 lîtrê xerc dike. Wilo jî ne hel e. Alem germ e behdilî nexweş ketin. Yani divê. Ev xweyê mehruqat in ka lijna îtîhad e divê ser vê nuqtê bisekinin divê vê mazotê bi istimrar bimeşênê ne ku her navê du roja 500 litrî bişênê ev na çênabê. Ez qana bibim jî milet qana nabê. Mesela buhabûna mazotê tesîr li we kir? Bihabûna mazotê şixul kamil sekinand. Benzîn wilo. Benzîn wilo. Benzîn îro kirina ya elesas ya Sûriye bes ne ya Sûriye. Dibe bi 14500 wereqa ev litre dadigirin. Û mesela va siyara jî. Siyara jî ev alem feqîr in. Rakib 5000 e. Ha niha gelek dibêjin wexta ku wilo bite dom bikî rakib kêmî 8000 e bi şifêre nima diwefê. Îro litrekê tu bi 14500 ê bikirê Têra tişkî nake fêm kir. Yani divê tişt benzînê re bişixulê. Û mazot jî bi 12 hezar wereqeya, 12 û hinekî ya. Hemû tişt xidra, şerîkat, hemû tişt, hemû tişt, hemû tişt bîdûn istisna. Hemû girêdayî bi mazotê re. Wexta îro ev li canê me yê Qamişlo, mehruqat, îtîhada, belediya ku ser vê mewdûê nesekinin, mana tu distê kê de ye? Ê ku nikaribê vê telebeya tê şeab biqedimêne bera xwe bidine alîkê bê qeyo em nema karin vê teleba biqedimêne. Em dibêjin wela alem tifêm ki nabê wela em nikarin jî û naqedimênin jî. Ev jî ne hel e. Wexta civînê we belediyê re çêdibûn we nîqaş nedikirin we çi ji hev re digotin? Em çîne belediyê beriya du roja weke niha me raporê xwe qedimandin me got xweyo yek do sê mewdûê qidûr bek tiştê ku niha mişter gotiye me ji wan re jî got. Em weke gotiye em dubare nakin me ji wan re got. Ew jî dey me raporê xwe danî weke niha me dana wan ew jî wê dina vije ê ser xwe re. Gelo vije em em ê her hey vişne civîna û weke gotiye ela hetet îdo ke me mekanek raweh wilo jî nehela. Divê te ela erdil waqe tu tiştekî bikî tu çavê xwe bibînî. Ez karim sed raporê çê bikim bes wilo nehela. Divê fielî ser bisekinin. Miletê li vê derê xwedî li komîna derdikevin û civînê xwe çêdikin û ew dibên milet bi wer alîkar e weke komîn. Bi Xwedê me em nikarin derewa bikin, bi Xwedê kêm in. Bi Xwedê alîkariya milet ji komîna re kêm e rastî. Sedem çi ye? Sedem çi ye ji her du terefa ye. Îro komîn xidmetê ji milet re bike qedir emkan wê milet jî wê nêzîkî wî nabê. Ema tu tu di komîna xwe de yî tu tişkî ji milet re neke milet xwe jî bêje ka ka kehreba te Ka muldê te her her heyv meselen va we zêde kiriye we em pê kiriye 17000 hûn meselen rojê çapê saeta hûn xwe hûn didine me wekî dî hûn neewdêne ev qet tişt heye ji xwe min millet ser vî esasî em nikarin tehdê ji wa bikin û ew jî heqê wa ye jî fêm kir inu çima hûn heqê wa nadine wan em heqê xwe dine wa çima hûn heqê me nadine me. Di rêya Televîzyona Rojava TV re daxwazê te, xwestekê te ji bo cihên peywendîdar heger şaredarî be, heger cihên din bin, daxwazê we, xwestekê we taxa qidûr be. Em hêvî dikin, em hêvî dikin, em hêvî dikin. Jê teban bi riya we, bi riya qenata roj, elim bigê belediyê, elim bigê îtîhad, elim bigê heta bi elim bigê muhafiz jî fêm kir û em pîroz dikin jî merkeza wî na û ê di bin wî na re jî ku ser mentiqa Qamişlo bisekinê û em pîroz dikin jî hevala Cîhan Heso jî divêm kir merkezê wê na kursiyê wê na em hêvî dikin hemû ser vê nuqtê bisekinin Qudûrbek jî û Qamişlo giş jî ne û Qudûrbek tenê û tişta ku ji wada were gerek ew texsîr nekin miletekî weke gotiyê feqîr e û çi bêjime te û saeta ew xweş. Spas mala te ava. Ehl û sehlen kekê bi xêr. Belê bînerên me ji xwe niha jî gera me li taxa Qudûr vekiya dikeve rojhilatê bajarê Qamişlo de berdewam e. Niha jî dayikek me re ye. Ew bi xwe ji şêniyên taxê re hevpeyvînê pê re çêkin. Dem baş? Dem baş ji cor heval. Tu çawa yî? Elhamdulillah em baş in. Em te nas bikin. Navê min Hacir Mihemed ez coğrafya Şehîd Enwer im a xedemat im. Ser çava. Ya de em bêjin taxa Qudûrbek ji aliyê xedemata de ji aliyê xizmetguzarî de çawa ye? Walla ji aliyê xedemat heval bil'eks Qudûrbek kaniya şehîda ye û xedemat hemû Qudûrbek yanî gel hemû rabûne ser piya û çi bê em texsîr nakin bes heval xedemat ji aliyê belediyê ne baş in. Heval hîn şari'ê me an ji belediyê tê. Ez çûma heval Hesen sekinî bûm de kê heval Hesen xwe qesmin bê ez nas nakim. Heya heval qîz gova ye. Min got heval Hesen çima tu xwe diqeşimînî? Ber derê te zift e na ma te êdî ye. Yanî heval camî camî anha ez herim bi sûretî camî re bigirin ji medreseyê re bigirin yanî çile zarokê me nikarin. Însanek çile bimire em nikarin bibin camiyê. Ev du sal em du wa de ne. Par got heval heyva deha em çêkin. Heval deha ê deha hat got wela bû ser me bêlin heyva pênca. Ev du heyv em ketine pênca em bêkanî yek dispêre yekî yek dispêre yekî me muxetet ez bi destê xwe me muxetet çêkiriye şerih şerih. Ji bo cê avê min vekin min çêkiriye par cê avê vekirin û bazan çûn çê nekirin. Karîzê me hemû xitimîn hene berî zift bê bê karîz hemû bên vekirin. Ew taqê ser wa bê vekirin. Wela xedemat ji aliyê Zeytûniyê tabi'ê Şehîd Enwer û Qudûr bek yanî ameten xedemat kêm in. Yanî Sebeb çi ye? Sebeb em jî nizanin. Em rapora hev didin. Em yanî Çi di raporê xwe de tînin? Em deyninin em bi hacetê ziftin em sewirînin em dixin rapora em yanî para çûm du car cem heval Mesûd ez û heval Mesûd heval Ebdulselam kirî rabana hev li hundirê îdarê. Heval yanî cem me do pêr ji misteşfê diçûm min teksî bir ji meşfa rehmê heya wir 50,000 digot min zanîbû ev şerê ta tesedda ba me ez nayêm mala we vî şerê. Min zarokê me nikarin şerê bilîzin. Hesreta zarokê me biskelêtek biçûk derxin şerê bilîzin. Hemû wilo ne. Siyareyê me hemû ew siyarê ê li arê hemû ew tablê binî hemû hatine loşandin. Yanî zehmet e. Gelek zehmet e. Şerê me gelek zehmet e. Xwedê kes derbas nabe li wa şara. Îsal zift nekirin bi carkê. Na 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 nêzîkî me je nebûn. Em ji heyva 50 eyan em dû wa de ne. Ev deh car ez çim belediyê. Cem heval Ehmedê tenfîsê cem hevala qîz ez diçim. Yanî vala ye em çûn reasa, em çûn jor, em çûn ji sibê em digerin. Em digerin kes jî netîce nedane me. Û em vegeriyan va dîsa em hatin meclisê. Ê. Baş e îro wexta hûn çûn wê derê we nîqaşên çi kirin? We çi nîqaş bi hev re kir? Yanî ji bîrî ziftê ji xeyrî ziftê we tu nîqaşê dikirin? Ê me got bo wa şer'a wella tiştek dî elhemdulillah. Wekî din meseleyê avê, kehrebê çawa ye cem we çawa ye? Na îsal elhemdulillah ava me zehf e. Îsal av zehf e û elhemdulillah wella kerhebê yanî ê evê dibêjin ê nizam. Carna tê bes weldê me hene elhemdulillah taqê me hene. Ji aliyê wilo feqîr rast wella feqîr gelek zehmet li wa ye. Bes ê bar heye hemû me taqe danîne. Yanî. Moldat çawa ne şixulê wa karê wa? Baş in moldat çixul in. Ê heşt saet heşt saet çixulê. Ji wexta kerheba nizam tê tefînê. Û carna etil heye hesine carna etil heye carna yanî. Ji aliyê paqijiyê de taxa Qudûrbek çawa ye? Wallah zibal tê. Na ême aliyê me tê. Ez vî alî nizanim bes aliyê me rojek a rojek na siyare tê. Wesex li hara me tune ye na. Yanî meselê we giş aliyê ziftkirinê ye. Bes zifit bikin û saeta we xweş. Şerê ku xerabe yan ku mihtacî ziftê ne bi ku taybet ku derê ne? Şer'a camiyê yek, şer'a medreseyê ye, şer'a reîsî diçê ti zîvirê ti herê ser hîzamê. Şari'ek hîzam par hevala bin erd kolan ê qesedê wilo ma xerabe yanî ille ti rojke te dêt hadis li wî nuqtê çê bibê. He wilo ye yanî ew basê mezin diçê ser kamyonê mezin diçê ser ser hîzamê bi xwe miqabilî wî cê ane vekirina mezbeha Ferûcê yanî gelek zehmetî li wir jî heye. Dawiyê de tu bixwaze di riya televîzyona me re daxwazek, xwestekek te hebe, tu bêjî di riya televîzyona me re. Saeta we xweş, em divên vî dengî bigihê hevala û bigihê hemû yanî ciha cîhanê. Yanî ev şer'ê me em bi hacete qudûr bek, em hacetin şer'ê me zifit bibin. Sibe wa çend rojî me heyva niha medrese vebê, zarokê me par neçûn. Te dît ji bo sebeba vî şoreşê wan e. Zarokê me neçûn medresê par. Em divên herin medreseya xwe. Camî, alem diçin mêja xwe, yanî zehmetî gelek heye. Xwedê bi cizmet xelas nabê, çile terê camî û terê medreseyê wan e. Saet xweş mala te ava. Saet xweş ji we re jî û saeta we xweş. Dem baş. Dum baş ser çava. Tu çawa yî xalo? Ser çava em baş in hûn sax bin tevda. Kam te nas bikin? Ez guhdar rêveberiya taxa Qudûr bikim ser sera ser çava. Ser çava. Tu bi xwe ji taxa Qudûr bek ev çend salê te tu li vê taxê yî? Di heftê û niha de em hatine taxa Qudûr bik. Baş e. Niha em pirsek me heye. Yanî em weke televîzyona Rojava TV em dixwazin bişopînin taxa Qudûr bek di aliyê xizmetguzarî de çawa ye? Xwedê taxa Qudûrbeg yanî karekî wilo mezin jêr nebûye tenê par me dade kete taxa Qudûrbeg 78 şarayê me çêkirin. Wekî dî me dade ji destpêka vê şoreşê de neketibû taxa Qudûrbeg de carekê ketiye taxa Qudûrbeg de ew cadê ku berê Hecer Mikeser kiribûn ew zift kirin. Wekî dî Tirkiyê ev cadê me yê ku pîne jêr lazim in hemû jî roj bi roj xirabtir dibin. Ku par pîne kiribana nîvê wa cadê me wê weke xwe mabana baş mabana, xisar nedibû. Ê xisar dibe wextê ku pîne nebin ew qonçal mezin dibin û cade bi carekê re xira dibin. Ji bo ne wilo gereke meselen şopandina şaredariya li hemû taxê Qamişlo hebe, li hemû deverê cadê Ku pîne jêr lazim e gerek pîne bibin yanî cadê ku tu nû zift bikê giringtir e çima ji ber xisar naçê yanî cadê ku pîne bibê ew cade wê çê bibê vegerê baş kar werê lê ku pîne nebê ew cade dibênê newal û xira dibê û cade bi carekê re diçê. Ji bo wilo gerek e mesela pîna yanî heval gelkî ser vê meselê baş bisekinin mesela pînê cada û fewhatê meterî di hemû cadê ku zift jî kirin gereke werine çêkirin, şopandina şaredariya nîne bi rastî. Yanî heger şopandin hebê pirsgirêk namînin. Tenê wê bêjina alemê ka raporê xwe bînin, raporê xwe yê bibin jî kê, wa rapora jî kê, kes nizanin çi dikine ji wa. Ji bona wilo gereke komîte çêbibin di şaredariyê de. Şopandin bi arîkariya komînê taxa bi hev re arîkar bin mecalisa re karibin yanî xidmetekê ji gelê xwe re bikin. Gel bi rastî pêwîstiya wa pir bi xidmetê heye di aliyê avê de, di aliyê kehrebê de. Ev jenetorê ku rihê alemê standine saetekê wê pêxin, du saeta wê tefênin hinek ji wan a gerek şopandin hebe. Yani ela anan bêjin me behsa ziftkirina riya kir, em behsa elektrîkê bikin, te behsa jenetora kir. Pirsgirêkê jenetora bêhtir di ku de ne? Xwedê ji xwe berî yanî berê jenetor pirsgirêkê we hene. Yanî çandeke vê rejîma çûyî yanî di hê sala me ye di nav me de yanî çandeke ne exlaqî di nav me de çandiye bi rastî. Yanî em hinekî dûrî exlaqê însaniyetê ketine gerek e em hemû li xwe vegerin, em yanî hezkirin nav me de çêbibê, em karibin xidmeta hev bikin, em karibin yanî destê xwe bixine destê hev de bêhtir bi hev re arîkar bin ji bo em karibin gav nabavêjin. Ji bo wilo yanî cenetor di demê berî îndîmacê de baştir bûn ji îro ji ber mazotê nema didine va cenetora. Û ev jî kê pirsgirêkeke bi rastî meseleyê cenetora hinekî mazotê dibê kêm didin û şopandina herî ez timî ser şopandinê ez sekinim. Yanî şopandin komîta cenetora heye di şaredariyê de ye di wê mektebê de rûniştîne karê wa çi ye ber şopandinê bikin. Ber her komîn komîn bigerin. Kîja cenetor dişixulêne kîja kîja saetê de şixulandiye kîja saetê xirab bûye ev ê wê mazotê bênin wê bibin bifiroşin. Yanî ya em ev şirîkê hevdûna ev ê ku rêveberiya cenetora dikin yan jî kê çavê xwe digirin mesela wa çi ye em nizanin. Em dixwazin ku komîtê wana ser va cenetora baş bisekinin ji bona ku cenetor jî kê tadê li gel nekin di wextê wa de kehrebê bidine alemê. Taxa Qudûrbek ji aliyê paqijiyê de çawa ye? Paqijî carna baş e, ew jî kê meseleyê mazotê û erebe ji wextê ev îndîma çêbûye bi rastî hinekî paş de vegerihaya. Yanî meselê îndîmacê tadel me kiriye fêdel me nekiriye heta îro di aliyê. Çawa min ev pirs kiriba yanî di nerîna te de îndîmac Aliyê wê neyînî selbiyatê wê bêtir bû? Dîmac di yanî heger tu di navaroka wê de bifikirê ku rast şirîkatiya gelê Sûrî bi hev re çêbibê wê tiştekî herî bi nerx bê herî hêja bê. Ew şirîkatî heta niha wek ber çava re ev hikûmeta demkî di ber çava re derbas nake. Yanî ev gelê ku dibînin îro meselen şepirze dibê. Yanî gerek e di Şamê hetanî Qamişlo bikevine têkiliya de ew pirsgirêk çareser bibin. Berî va jî wê nake yanî ew dixwazin ku vî gelî hemberî vê îdara zatî û ev rêveberiya ku 15 salê wê çêbûya. Yanî hemberî wê derbixin. Ji ber wilo jî kê hinekî ew pirsgirêka derdixin. Yanî meselê mehrûqat e, meselê. Yanî te behsa mehrûqata kir. Yanî daliyê sûtemenî di her du madeyên bingehîn, mazot û benzîn, buhabûna yê çiqa bandor li we kir? Yanî bihabûna mehrûqata ji xwe ya herî giring yanî ne tenê li gelê Rojava hek kir. Bi taybet gelê Rojava de yanî ev 15 salê wana kê yanî nizanîbû ne mazotê dikirin ya nakirin erzan bû li cem me. Yanî ji wextê ev endîma çêbûye bi rastî yanî bûye deh taqa deh taqê qîmetê wê berê fiyetê wê berê deh taq zêde kirin. Yanî ev hemû tada wê li gel dibe û ya di dua ev herema Rojava yanî bi îtîbar mehrûqat ji vir in gerek e yanî ne wek hemû heremê Sûrî bê. Ji ber ev bêhna wê ev meselê bîa tada wê gelekî gelekî Li gelê vê herêmê heye. Ji bona wilo jî kê gerek e rêveberiya îdara zatî jî kê gerek ev jî kirbane nuqtekek di endîmacê de ji bona ku fiyetê Rojava di mehrûqata de ne wek hemû herêmê dî bê. Ji ber di herêmê wa de ye. Ji ber tadel wa dibê. Ji bona wilo gerek e ev tişt ber çavar derbas werê kirin. Heta hikûmeta demkî jî kê gerek vê di ber çavar derbas bike. Yanî meselê Mehrûqata ji vê heremê ne, genim ji vê heremê ye. Yanî mexzûnê îqtîsadî, zîraî û malî îqtîsadî hemû ji herema Rojava ye û herema Rojava îro ji ev sal û nîveke wê ye. Yanî heger gelê me ê ku karîbû ji xwe re jiyana xwe derbas bike, xwe îdare bike, îro ew îdare nemaye. Yanî pir mewad biha bûne, pir Meselê gumrika çêbû zêde kirin, meselê mehrûqata zêde kirin, hemû tişt jî mehrûqata ve girêdayî ye. Mehrûqat bihat bê, hemû tişt bihat bê. Ji bo wilo bi rastî jiyana gelê Rojava di metirsiyeke mezin de ye, di aliyê hem xizmetguzarî jî û aboriya wî jî kê pir pîs bûye û yanî rewş xirab e. Belê di dawiyê de di riya televîzyona Rojava TV re tu jî bi xwe di taxa Qudûrbek de Xwestekê we, daxwazê we bêtir gerek çi bibe li taxa Qudûrbek heta ev tax geş bibe û xweştir bibe? Niha gelek tişt hene, meselê avorî bingehîn e û meselê mehrûqat e, yanî gerek e ew jî kê çareseriyek jê were kirin. Wekî dî ev meselê cadê me ê ku hecer mikeser kirine û hemû bûne newal û çiya, gerek ew kirê derawerên wana rast bikin. Ê ku karibin zift bikin, zift bikin. Ê dî Tirkê cadê me yê kevn jî kê Qudûrbega kevn jî gerek hemû pîne bibê. Ev pîne nebê îsal tu nema karê di yek cadê re herê werê. Cadê me yê zift ê berê Qudûrbega kevn hemû jî kê pêwîstiya wa pîne heye rojekê berî rojekê ku pîne bibin evana. Ya dî jî kê ji bona meselê avê av li cem me li Qudûrbeg bîr hene. û misfayê wa bîranîn in. Ava guana gelê Qudurbek divexwê aveke mulewes e, aveke lewitî ye. Hemû herî û reml û ew tê de ye. Gereke misfaya ji va bîra re werine danîn ji bona ku nexweşî bi gelê Qudurbek re çênebe. Saet xweş mala te ava zor spas. Ser sera ser çava em jî spasiya we dikim û ev derfet da me qenala Rojava TV em spas dikin. Spas. Spas. Belê bîner û hezkerên Rojava TV şopdarên bernameya Dorbîn. Hevpeyvînê me bi şêniyên taxa Qudûrbek vî awayî bûn, hin helwest, nerazîbûn û hin rexne jî hebûn. Xwestin ku di riya televîzyona Rojava TV re bigihêje cihê peywendîdar. Hêviyê wa ew bûn ku ev pirsgirêkê wan çareser bibin, ew jî alîkar in bi şaredariya re, bi hemû cihên peywendîdar re, bi hemû aliyên tîmên xizmetguzarî de da ku bi hev re karibin vê taxê xweş û geş bikin. Zor spas we me temaşe kir. Heta xeleka were, heftiya were, bimînin di xêr û xweşiyê de.